Li kampa Arîşa Gulbaşûrî Hesekê dikeve bêtirî 13,000 derbeder ji dêra zorê hatine bicîkirin. Derbiderên derî ji Rojavayê Çemê Firatê ne ji ber mîlîşên bi ser Îranê de û rejîma Sûrî derbiderî Rojhilatî Firatê li deverên Hesedê bûne. Ew dibêjin got heya Îran li wir bin ve nagerin. Sedema serekî ya gonahê li em vegerin hebûna milîşiyên Îranê ye. Divê ji Sûrî derkevin. Heya got em karibin vegerin. ما بدنا اياهم كل هالميليشيات الموجوده. Mîlîşeyên ser Îranê de li qiraxa Rojavayê Firatê li dêra zorê bicîne. Li gorî agahiyên got derbiderên derî dibêjin mîlîşên bi ser Îranê de dest danîne ser mal û milkê sivîlan û kirine bingehên leşkerî bi taybetî ser qiraxa Çem. عندنا بيوت وعندنا شيء بس ما نقدر نرجع عليه. Li meyadîn em xwedî mal û milk û zevîne. Îraniyan dest daniye ser. Em ê çawa vegerin. Heger dibe di kîjan kêlîkê de em werin kuştin an girtin. ما خلونا شيء خالص. بس تبي البيوت كلها من كبيره ومن صغيره. Mîlîşeyên ser Îranê de berdewam ji Rojavayê Çemê Firatê êrîşan tînin ser bingehên koalîsyon û Hesedê li Rojhilatî Firatê. Derbiderên derî yên li deverên got mîlîşên Îranê serdestin dibêjin divê koalîsyon û Hesedê wan deveran rizgar bikin. ما انا حتى اذا في غفله ما Heya got milîş li wir bin ez ve nagerim. Heger Hesedê wir rizgar bike ez ê yekser vegerim. القوات السوريه الديمقراطيه او تاخذ رجافه. Mîlîşeyên bi ser Îranê de li deverên kontrola xwe li dêra zorê binpêkirinan derheqê sivîlan de dikin. Li gorî derbider dibêjin got leşkeriya neçar, revandin, bazirganiya madeyên hişbir û destdanîna ser mal û milkên sivîlan. Ev hemû binpêkirin ji aliyê mîlîşên bi ser Îranê de têne kirin. Derbiderên derî dibêjin got heya mîlîş li wir bin dê nikaribin vegerin. Zana Umer dengê Amerîka. Navçeya Şeddadê.